38 بارا صاد. Xwedaya min li şerê şeytanê dergî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet. Sad. Bi Qur'ana pir li bîranîn. Belê, ew ên nebawer di qudetî û dijberiyê de ne. Me çend nifş li pêş wan de li nav birîne. Ewan gazî kir lê ew dema reviyanê nebû. Ew serser mane ku li nav ewan bi xwe de agahîderek e û ew ên nebawer dibêjin ev e tenê cadûgereke direvîne. Meger wî hemû Xwedê kirîne Xwedêyek. Bi rastî ev e tiştek serserker e. Serokê li nav ewan de çûne pêş. Berdewam bin digel Xwedêyên xwe bêhnfereh bin. Bi rastî ev e tiştek e ku hatiye xwestin. Me ev e li dînên dawiyê de nebihîstiye. Ev e xêncî berhemînanê tiştek dîke nîne. Li nav me hemûya de tenê bo wî bîranîn hatiye şandin. Belê, ewan guman li bîranîna min heye. Belê, ewan hêjta eşkenceya min tam nekiriye. Meger ewan xezîneyên Xwedanê rehma ve hene. Ew ê bihêz û bexşende. Yan jî padişahiya asimana û erdê û ewa li navbera wan de ya wan e. Bes bihêle bila ew li mijara xwe serkevin. Şervanên wan yê li nav hêzên hevkar de hatine têkşikandin. Neteweya Nûh pêş ewan de haşa lê kirin. Ad û Firewnê. Xwedan seng jî û Semûd, netewa Lat û hevrên nav daristanê de. Ew hêzên hevkar in. Her yek li wan haşa li peyambera kirin. Lewma bi duristî hatine sizadan. Ew çavnihêrê çi nînin, bes qîrînek nebît. Bo vê jî direng nabît. Ew dibêjin, Xwedanê me bo me, lezê li pişka me bike. Pêş roja hesabê. Bêhn fereh be digel ewa ku ew dibêjin. Dawûdê koleyê me bîra te bît, Xwedanê hêzê. Bi rastî ew berdewam zivirî. Me vel çiyaya kir ku digel wî li rojhilat rojava de payebilind bikin û balinde jî bi ref bûn. Hemûya digel wî deng vedan. Me padişahiya wî bihêz kir. Me têgihiştin da wî û li peyvînê de rêbaza biryardanê. Meger bo te hatiye nûçeya ev dozwana dema ku li ser dîwarê de çûne odê de, dema ew li Dawûd çûne jor, ew li wan tirsiya. Ewan got, Netirse, em du dozwan in. Yek li me nerastî li evê dîke kiriye. Pê rastiyê li navbera me de dadweriyê bike, bêdad nebe û me rênwîniyê rêya rast bike. Bi rastî ev e birayê min e. Ew 99 meh hene û min tenê mehek heye. Wî got, Vê bispêre min û pê peyvên xwe serdestî li min kir. Wî got, Ev nerastî li te kiriye ku xwastiye. Meha te bibete nav mehên xwe. Bi rastî gelek hevkar hevdu tepeser dikin. Xêncî evên ku bawer dikin û karên dirust dikin. Ew jî kêm in. Dawûd ser ve çû ku em wî taqî dikin. Li ber hindê wî daxwaza lêborînê li Xwedanê xwe kir. Kete ser çokên xwe û peşîmaniya xwe ragihand. Em li wî xweş bûn. Bi rastî ew dê nêzîkî me bît. Ciheke baş ku dizwirîtê. Dawûd, bi rastî me tu li ser erdê kirî cêgir, lewma bi dadmendî li navbera mirova de dadweriyê bike. Peyrevî li hesta neke, bila tu li rêya Xwedê nederkevî. Bi rastî evên ku li rêya Xwedê derdikevin dê eşkenceyek bijihan hebin. Çimkî ewan roja hesabê li bîr kirine. Me asiman, erd û tiştên li navbera wan de bêşol neafirandin. Ev e texmîna evên nebawer e. Lewma hewar e li evên ku bawer bi agir nakin yan jî diviya em wek hev rabûn û rûniştinê bikin digel evên ku bawer dikin û karên dirust dikin û evên ku li ser erdê gendeliyê belav dikin yan jî diviya em wek hev rabûn û rûniştinê digel evên ku hişyarê Xwedê û evên ku nebaş in bikin. Me nivîsîneke pîroz bo te şandiye xarê. Belke tu hizra xwe li ser eşkereyên wê bikey û bîreveriyek bît bo evên xwedan. Têgehiştin. Me Silêman da Dawûd. Koleyeke erênî ew ê ku berdewam dizivirî. Dema ku li pişt nîvro de hespên ciwan nîşa wî dan. Wî got, Bi rastî evîna min bo tiştên ciwan servey bîranîna Xwedanê min e, ta ku ew pişt perde de wenda bûn. Ewan bizwirînin û dest pê kir destê xwe daye ust û lingên wan. Bêguman me Silêman taqî kir. Me cendekek dana ser textê wî. Paşê ew zivirî. Wî got, Xwedanê min, li min bibihûre. Padişahiyekê bide min ku kesê Piştî min çi nebît. Bi rastî tu bexşende yî. Li ber hindê me ba ji bo wî bikêr kir ku li ser daxwaza wî hêdî çûye her derê ku wî rê kirê û şeytan jî hemû awaker û melewan û evên dî ku pê zincîra pêk ve girêdayî bûn. Ew e xelatê me ye li ber hindê bê hesab bide û bistîne. Bi rastî ew dê nêzîk me bît û ciheke baş bo zivirînê. Eyûbê koleyê me bîne bîra xwe. Dema ku wî gazî Xwedanê xwe kir, şeytane pê tengasî û êşê li min daye. Pê pê xwe lê de. Ev e awa sar bo te ku tu xwe pê bişoy û vexwe. Me binemala wî pêşkêşî wî kir digel weke wan jî. Rehmek li bal me be û bîranînek bo evên ku têdigehin. Çapekê bigire destê xwe. Û pê lêde û sûnda xwe neşkîne. Bi rastî me ew bêhnfereh dît, koleyeke erênî. Bêguman ew berdewam zeverî. Koleyên me Îbrahîm, Îshaq û Yeqûb bîra te bin. Xwedan hêz û dîtin. Bi rastî me taybetî ew hilbijartin. Bîr anîna malê. Bi rastî ji bo me ew li nav evên hilbijartî û bêhtir dane û koleyên me Îsmaîl, Elîsa û Zilkefl bîr bîne hemû li nav evên bêhtir dane. Ev e bîranînek e. Bi rastî ev ê hişyar dê ciheke baş hebît ku bizivirîtê baxçeyên bêdawiyê. Derê wan dê li ser wan vekirî bin. Ew dê tê de rûnên. Ew dê daxwaza meyve û vexwarina firawan bikin. Dê hevrên ku berxwe dinihêrin û kêrhatiyê ewan in dê digel ewan de bin. Ev ye ku bo roja hesabê belêniya wê bi te hatiye dan. Bi rastî ew dabînkirina me çi cara bi dawî nayêt. Ew ye lê evên sînorbazên dê cihek nebaş hebin ku bizivirnê cehnem ku tê de bişewitin ciheke nebaş bo bêhnvedanê. Ew ye. Bihêlin bila tam bikin aweke kelî û bi edab û cûreyên dîke weka wan jî komeke dîke jî digel te hene ku hêriş dikenê. Ew xêr nehatine. Bi rastî ew dê li nav agirê de bişewitin. Ew dê bêjin, Belê hûn xêr nehatine. Hûn bûn ku we ew e serê me îna. Ciheke. Gelek nebaş bo manê. Ew dê bêjin, Xwedanê me her kesê ew e serê me îna bo wî eşkenceya li nav agir de du qata zêde bike. Ew dê bêjin, Çima em ew mêra nabînin ku me li nav evên nebaş de dihejmartin û henekê xwe bi wan dikirin? Yan jî dîtin li wan ziviriye. Ev e rastî ye. Şerê şêniyên agir e. Bêje ez tenê agahîder im. Çi Xwedê nînin bes Xwedê yekta nebît. Ew ê herî bihêz Xwedanê asimana, erdê û ewa li navbera wan de bihêz û lêbihûr. Bêje ew nûçeya gelek mezin. Hûn pişta xwe didenê. Min çi zanist sebaret bi serokên serwer de nîne. Dema ku ewan gengeşe dikir, sirûş bi min nehatiye dan. Xêncî ew ê ku ez bi zelalî agahdariyê bidem. Dema Xwedanê we gote ferişteya, Bi rastî ez dê bi mirekê li heriya kelpûça çêkem. Dema ku min şêwe daye wî û li riha xwe pifkire wî da, çokê xwe li ber wî biçewînin û serê xwe binvînin. Lewma hemû firişteya digel hewd û çokê xwe li ber wî çemandin û serê xwe newandin. Xêncî Îblîs e. Ew xwe mezin kir û bûye nebawer. Xwedê got, Îblîs çi tiştekî pêşiya te girt ku çûkê xwe li ber ew ê ku min pê destê xwe afirandî biçemînî û serê xwe binivînî. Meger tu mezin î? Yan jî tu li nav evên. Qude dayî. Wî got, Ez li wî bêhtir im. Te ez li agir afirandime û ew li heriya kelpûça afirandiye. Ew got, Tê de derkeve. Bi rastî tu hatî derkirin. Bi rastî ta roja dadweriyê dê nerêniya min li ser te bît. Lê wî got, Xwedanê min, ta roja ku ew têne vejandin derfetê bide min. Xwedê got, Bi rastî tu yek li ewanî ku derfet heye ta ew roja ku dema wê baş diyar e. Ew got, Bes bi hêza te. Ez dê hemûya li rê derêxim. Xêncî goleyên hilbijartiyê te li nav ewan de nebin. Xwedê got, Bes rastî ye û ez rastiyê dibêjim. Bêguman ez dê cehnemê bi te û hemû evên ku te dişopînin tejî bikim. Bêje ez bo evê daxwaza çi padaşa li we nakim, ne jî ez dibêjim ez ev im yê ku ez nînim. Ev e tenê bîranînek e bo hemû dinyaya. Bêguman piştî demekê tu dê zanyariyên ew ê bizanî.